Ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Di vê xeleka xwe de me berê xwe daye gundê Endiyê Werê yê girêdayê bajarê Dêrikê. Em ê di nava gund de bigerin, em ê xelkên wê bibînin, li rewşa wan bipirsin, pirs û xelatên ku me amade kiriye em ê bi wan re parve bikin. Niha jî em ê pirtûka xwe bidin nasîn ji bo ku em mijara xwe piştî wê nas bikin, paşê jî gera xwe dest pê bikin. Pirtûka bi navê Min Minîkên Rengîn li nava Gulên Bibîn ji aliyê wêjevan û folklornasê kurdî Salihê Heydo ve hatiye amadekirin. Ev pirtûk di warê parastina folklora kurdî de gencîneyeke giranbuha ye. Tê de cûreyeke girîng a wêjeyê heye, ew jî wêjeya zarokan e. Di pirtûkê de û li gorî mijarên wê diyar dibe ku Zarokên Kurdan ji beriya sedên salan ve bi xweza û jîwariya welatê xwe ve mijûl bûne û hemû babetên jiyanê derbasî nava lîstokên xwe kirine. Lewre jî di serenavan de ev rastî diyar dibe. Pirtûk bi xwe ji komek stran û sirûdên ku zarokên Kurdan ku ji beriya salên dirêj ve gotine û ji nifşekî ta nifşekî din hatine roja me ya îro hatiye amadekirin. Di her sirûdek an jî straneke di nava vê pirtûkê de şîrove û çîroka wê li ber hatiye nivîsandin. Bi armanca ku ev folklor winda nebe, nivîskar ev pirtûk amade kiriye. Naveroka pirtûkê jî berhema gera salan a nivîskar e. Ev pirtûka navborî ji weşanên Akademiya Ziman, Dîrok û Wêjeya Kurdî ye û di sala 2015 de hatiye çapkirin. Belê temaşevanên hêja, mijara ku me ji vê xelekê re amade kiriye li ser hunermendekî me yê qedir bilind û hêja ye. Hunermendê ku em behsê dikin Kawîs Axa ye wê pirsa me jî derbarê vî hunermendî de bê. Ji xwe pirsa me jî bi vî rengî ye. Em ê navê çar stranan bêjin, yek ji wan ya Kawîs Axa ye. Stranên me jî ev in, Genc Xelîl, Cemîlê Seyda, Qasimê Meyro û Kekê Xeyaseddîn. Yek ji van strana Kawîs Axa ye. Em ê vê pirsê derbasî nava gundê Endî werê bibin, ji gundiyan bikin. Wekî her carê ku dizanê em ê xelatên xwe pêşkêşî wan bikin. Hûn jî bi bersivê bihizirin û binêrin bê ka xelkê Endî werê çi bersivê didin pirsa me û em gera xwe jî niha dest pê bikin. Kamîra heye wela. Na na kamîra heye min pirsekê ji we bikin em ê herin. Çima memnû bûne? Xelat jî serê hene. Wela bi xelat jî hene. Çawa ne baş e. Em ê alîkariya we bikin. Na na pirseke em ê ji we bikin û zanî be bê xelat. Em ê cem we rûnin ha. Ê merheba ji we re. Kak. Ê em çi karê dikin merheba ji we re. Ser serêm ser çava. Tu baş. Ser serêm ser çava. Tu ro xwedayê alî. Ez were kere kere ji min pirsa xweş te bikin. Na em ji te jî bikin. Ê? Em ji te jî bikin. Kar ham tam te. Navê te bixêr. Navê me Elî. Hûn ji xelkê vir in? Xelkê Endîyorê ne. Hûn çi karî dikin vê? Bodê em bidirkê rast dikin hele em dagrin ax ji ber daralê biçîn. Erê hûn yani hewşa wê hûn çi dikin? Hewşa me. Ê te baş e qewet bê ji we re. Min dê babê te ser çava. Îro mêvanê we ne. Ser çava. Televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava, ser serê me. Avalê te xwedaye alî. Hûn çi hebin hûn? Em cîranê hev in wek di bira ne. Ew hatî alî. Em şirîkê hev in jî wele em çin masiya bi hev dora û çin nîçîrê hev dora. Çin nîçîra masiya jî. Masiya û nîçîra kewa ya ke sûska ya ke evoka kêv. Karê we xweş e wela. Nîçîra erê wela. Min jî xwe dernaxin. Ha ser çava. Her çiqas hûn derdikevin? Xwe dê hema bije rojane em derkevin bêhna me teng dibe em derkevin xasan hezra de şolê me nîçîre. Wan masiya ji ku digirin? Masiya ji ava mezin digirin. Ava di vê derê Dicle. Ha. Xweş e, nêzîkî wê jî xweş e. Hema sê goşê derdikevin xweş in nû ne ne? Erê. Di karoş ki min behs mê mê bên Ser çava la ser e. Wa dibêje. Malekê xwartir te herî tê basê jî. Ka tu jî xwe bide nas ke hevalê te xwe da nas kirin tu jî xwe bide. Misteya Mistefa Muhammed Şendî werê. Hevalê hevin, cîranê hevin, şirîkê hevin. Belê belê. Bicî ji we re. Ka ji bo em em we mijûl jî nekin ji karê we em ê pirsekê ji we bikin. Erê win û stranê folklorî çawa ne? Hûn carê godar dikin yan na? Em wa nedûstin wek gotî folklorî der ew tiştê kurdîtiya berê bi xwe nemaye cem ew wek rastî. Hûn zêde godar nakin? Ne bi xwedê. Û tê? Wala em guhdar dikin. Tu godar dikî? Em guhdar dikin cam xwe weka dibêje hunermend e strana dibêje. Em ê nexwe em em ê pirsê jê bikin nexwe wa tu tu xwe da herî. Pirsa me li ser Kawîs Axa ye. Tamam Kawîs Axa tu nas dikî? Ez nas dikim û guhdar dikim bes welê melumatê min zêde ser nîne. Ne mişkile ye. Stranek wî navdar heye. Ez ê niha navê çar strana ji te re bêjim. Tamam yek ji wan a strana wî ye. Tamam. Tê ji me re bêje tê bê ev stran e. Te nas kir em ê xelatekê bidin. Te te nas nekir jî ji xwe em ê bêjin. Eya bi rastî ji te re bêje em ê herin. Kerem kerem ke. Tamam. Strana yekê Genc Xelîl. Strana duwa Cemîlê Seyda. Strana siya Qasimê Meyro. Strana çara jî Kekê Xeyaseddîn. Yek ji vana strana wî ye kîjan e? Ya destpêkê çi bî? Genc Xelîl. Genc Xelîl. Tê dibê Genc Xelîl. Bêjim Genc Xelîl. Hersekê dî. Hersekê dî jî ez nizanim lê dikerim şikê nizanim. Lê dikevî şikê ama. Wallahi wele ne em nizanim em guhdaran em. Ez ê ji te re jî bêjim ha te jî xwe lê jitand wala. Ya yekê Genç Xelîl. Erê stran ya Kawîs Axa ye. A strana ewil Genç Xelîl. Ya diduwa Cemîlê Seyda. Ya sisiya Qasimê Meyro ya çara jî Kekê Xeyaseddîn. Wala dicûn Cemîlê Meyro. Cemîlê Meyro te ji yekê avêt yekê dî. Te Cema Genç Xelîl heye û Cemîlê Seyda heye. Qasimê Mêr. Nihu strana de jan nivîsandin ya wî ye. Stran navê stranê wilo hatiye naskirin. Yanî çîroka wa ye. Çîroka va kesayê de ye. Ya ev kesî gomjû war dibêjin. Yanî stran ser çîroka wa ye. Erê. Ser heyata xwe avêtine. Yanî li ser li ser yanî her yek ji vana çîrokek e. Ew va stran avêtiye ser. Yanî her çar jî stranê folklorî ne. Yek ji wana ya Genç Xelîl bêhtirê wê mûlî ewil ew dibê bêje me. Belê te Genç Xelîl girt ya yekê girt. Genç Xelîl Xwedê vê cava ez nizanim ez xwe ez jî ser reya wî bi îtîbar ev cîranê hev in ew diya. Ber ku şirîkê hev in wek ev du dikirin. Ew gotiye xîlafê neqeba xwe de şêna kir qe ne hediye jî qesê me ser her dika. Na goya rast ez ê her kê hediye bidim we. Yanî ya te jî baş qe ya te jî baş qe. Ev xwe welê jî basenga îhtîmal bêhtir bin jî îhtîmala hedaya bêhtir jî çêdibe. Ew e yanî em bikin deh jî ew çar bin jî ew e. Tamam tu ya herî dawî dibe kîjan? Xwedê bêhtirê wê ya ewil. Ev ev ê dî bi. Ser wê bimîne. Tamam tê? Genç Xelîl. Tê ser wê Genç Xelîl bimîne. He. Û şaş be. Dî ez nizanim. Genç Xelîl. Tamam bersiva te te bê ew. He. Wê te jî? Tê biguherî? No. Bas qanata tevê dî pava nîn ya stê. Em stêr kirin bi ji televîzyona stêr kirin. Ya hela wsala. Ê tamam. Te ji bo bersiva we her du ji xwe her du jî heman bersiv bû. Bersiva we her du jî rast e. Ji bo wê wek me soz dawe em ê her kî xelatekê bidin we. Xelatê me jî ev pirtûkê folklorî kurdî ne. Ya te em ê bidin te, em te pîroz dikin. Ya te jî em ê bidin te, te pîroz bikin û em kêfxweş bin hatin nav we. Çi kî dibêjî? Hûn jî ser çava hatin, ser serê min qenata se tevlî temaşevanên we û xizmetkarên we. Ser çava. Avê tu çi kî dibêjî? Em jî dibêjin spasiya we dikim ser çava hatîn û bi xêr û silamet hatîn û înşallah hûn ê carek dî jî bixwin vê dê. Înşallah em ê bên em ê bên mêvandarê hûn hejî bi xatirê xwe ji we dixwazin. Hûn bên dava xweşiyê de û qewet bê ji we re. Wey tu sax bê. Efiyet bê ji we re. Wey tu sax bê. Hûn her hebin. Wey tu sax bê. Bi xatirê we. Merhaba ji te re. Te bi ku de erê? Ê karê te heye? Tu ecele yî? Ê ka vê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Ê tu hazir î? Xwe bêje kerem ke. Ê ka em te nas bikin. Ez endî werê me navê min Celal e. Saxbî ebelê. Ez şixulê Çi karî dikî? Karê ziraetê dikim. Temam em jî ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehla û sehla. Em îro mêvanê we endî werê ne. Hûn xêr û silamet hatîn. Saxbê me got me pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Tu hazir î? Ez hazir im. Bêje. Tamam ji bo zêde te dereng nexin. Tu stranê folklorî çawa ne? Quran nû. Tu guhdar nakî? Ez darî dikim, ez gelkî hijê dikim, bêhtir stranê Gerebêtê Xaço yê Mihemed Arif. Yê Kawîs Axa. Yê Kewîs Axa. Tamam pirsa me ser Kawîs Axa ye. Belê. Erê. Tu çi stranî zanî? Xwedê stranê bêhtir yê Gerebêt ez zanim û yê. Na ê Kawîs Axa tu çi stranî nas kî? Belê belê. Eva dibêje Kurd xayîn in an ew ne awî ye? Niha ew ne em em ê pirsa xwe ji te re bêjin nexwe ji bo tu jî herê temam. Se straneke Kawîs Axa heye gelekê bi nav û deng e temam. Ez ê niha navê çar strana bêjim tamam tê bêje kîjan ji wa ya Kawîs Axa ye temam. Belê belê. Erê. Ya strana yekê Genç Xelîl. Ew ya Gerebêtê Xaço ye belê. Ya Gerebêtê Xaço ye ew? Em ji bo Kawîs Axa dibêjin. Belê. Tamam. Genç Xelîl, Cemîlê Seyda, Qasimê Meyro, ya çara jî Kekê Xiyaseddîn. Stranek ji van e ya Kawîs Axa ye kîjan e? Ya ewil jî dibêje, ewa me niha gotî Genç Xelîl jî dibêje û Gerebêt jî wê stranê dibêje. Gerebêtê Xaço jî. Ewil. Ya ewil. Bersiva xwe bê ewil. Belê. Belê. Te lê guhdar kiriye. Belê. Xweş e. Xweş e gelek. Na got bêje te bistirê tu dikarî bêjî. Li xwe dir no. Te ji ber nekiriye. Na walla bes welê me wala wê xweş e. Erê te lê guhdar kiriye. Belê belê. Erê tu dibê ew. A ew bila ew. Bersikê dî nêbîne. Nexê. Belê. Tamam. Zimay ser wê. Tamam bijî ji te re ya bersiva te rast ez ê xelatekê bidim te ji bo tu jî riya xwe bikem nenê te here em ê vê bidin te û te pîroz dikin. Tişkî dibêje dawî. Ala rastî silama bikin mînit xweşiyê de. Wey tu xêr herê mînit xweşiyê de xatirê te ser çavê. Merhaba ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Merhaba. Serçavê min. Em te nas bikin. Navê min Eliyê Mistê Ebû Seîd ji Endî û gundê Endî werê ev mala min e. Erê mala te li vê derê ye? Belê ev mala min e. Ji xwe derketiye ber sîka vê darê. Erê mamê çi bike ê bare em jî ji xwe re derketine. Rewşa we çi ye li gund? Elhemdulillah weşa me temam e û baş e û gund jî baş e û hemû gundî jî baş in elhemdulillah. Em jî îro mêvanê we gund em ji televîzyona Stêrk TV ne. Wey ser çav. Hûn mêvana dihewînin? Ya mêvan ser serê me gidî. Em çêja mêvan qesta me. Serê te hezar salî bê. Wey ser çava ehla we sehla. Televîzyonê têne em pirs dikin yê ku pirsiva re zanê em xenatê didin we. Em hatin cem te jî em ê pirsekê ji te bikin. Tu jê re hazir î? Walla jê re hazir im besek pirsê te ne zehmet bin ne seqafî bin. Seqafata me biçikî kêm e. Pirsa me ser hunerê ye. A, yanî pirsek hunerî ye. Erê, Kawîs Axa tu nas dikî? Ez çawa nas nakim? Erê, te stranî guhdar kirine? Min navî seh kiriye û stranî wî jî min seh kirine gelek. Erê, stranî xweş in? Erê bi Xwedê xweş in. Pirsa me li ser stranî bî. Belê kerem ke ka çi? Ez ê navê çar strana ji te re bêjim. Yek ji va strana, strana Kawîs Axa ye. Tê ji me re bêje kîjan ji va ye. Çê dibê? Temam. Ya yekê Genç Xelîl. Tu şansê xwe û gorî guhdarkirina te jî dimînê. Erê. Ya yekê me got Genç Xelîl, ya di duwa Cemîlê Seyda, ya siya Qasimê Meyro, ya çara jî Kekê Xeyaseddîn. Ev çar stran in lê yek ji van e ya Kawîs Axa ye. Di du hema her yê wî ne. Tenê ya wî ye. Yek ji wa ya wî ye. Ne min navê te got min ji bîr kir. Ez ê ji te re dîsa dubare bikim ya yekê Genç Xelîl ya. Biraya me ya wî ye. Û ya dî te got. Niha me got yek ji wan e ya wî ye. Ev her sekê dî neyê wî ne. Erê. Me goya ewil Genc Xelîl. Tamam. Ya di duwa Cemîlê Seyda, ya sisiya Qasimê Meyro, ya çara jî Kekê Xeyaseddîn e. Xwedê ez dibêjim Qasimê Meyro û Genc Xelîl axa dibêjim belkî yî wî ne. Genc Xelîl. Yek gotiye me sibat ya duwa jî dibêjî. Genc Xelîl axa. Yekê ji wa bihêle. Genc Xelîl axa. Belê. Ez dibêjim. Ya herî got pê navdar e yek ji wana di nav de ye. Genc Xelîl e. Nizanim 100%. Ez dibêjim Genc Xelîl e. Di ser wê dimînî. Walla ez serê dimînim. Naguha. Yekê belê e. Ser wê dimînî. E sirana yekê. Got şaş bê. Şaş bê tu sax. Tu sax. Na bersivata rast e Genc Xelîl ji xwe strana wî herî navdar e. Ez ê niha xelateke jî bidim te. Xelata me jî ev pirtûk e. Pirtûkek stranê folklorî ye, gelekî xweş e, destê te sax bin, te pîroz dikin. Em jî gelek şewa memnûn in û xelata we jî û ser serê min û ser çavê min. Gelekî xweş. Tiştekî dibêje dawî de. Na wala tişkê nabêjin kem kemê çakê qehwekî bidin. Wey tu sax bê. Em derbasî em te bibin. Dekem kerem. Halo merhaba ji te re. Çawa tu baş î? Kaz bêm cem te te bînim merhaba ji te re. Çawa tu baş î? Halê te çi ye? Rewşa te çi ye? Ala balê jî xwe bêm kivê tafkê. Ka ka werim werim birsîkê. Ey ka werim werim birsîkê ji bo bom te jî aciz nekin. A ê de merhaba ji te re. Ahla seçav, ahla hevalê. Çawa tu baş î? Elhamdulillah, hem sax bin hema. Wey tu sax bê, kam te nas bikin? Navê Ahmed e, Ahmedê Ahmedê Silêman ji Endîwerî. Wey ser çavê min, em jî ji televîzyona Stêrk TV ne û em mêvanê Endîwerî ne. Ya ahla sehla seçava, mal mala we ye, gundê we ye. Wey tu sax bê, gund xweyî bê înşallah. Sax bê Rabbî. Rewşa we çi ye? Wellhî rewşa me elhamdulillah, vücuda we rewşa me gelek xweş e. De Xwedê bike, em jî dixwazin hûn baş bin, ma zêdê wê. Ma piştî îzahê me ho çêbûn û rewşa me ho çêbû, eskerê me ho çêbû, moşka kesî nadirsêdî. Ne Xwedê bî. Em xurt bin. Ah, elhamdulillah. Bijî ji te re bijî ji me hemû re. Sax bê Rabbî. Sax te Rabbî. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Em tên bernameyê me pirsin û xelat in. Em pirs dikin. Yê ku bersiva ra zanim xelatê jî didin wa. Tu jê hazir î? Haşir ka çi pirsa em kayê bin. Pirsa kî te bikim. Tamam. Tamam. Kawîs axa tu çi ser dizanî? Kawîs axa bi Xwedê min navî bihîstiya û edarestanî dikim bes. Tamam. Te stranî guhdar kiriye. Tamam. Ji xwe pirsa me ez ê navê çar strana ji te re bêjim. Yek ji wan strana wî ye tê bêjî kîjan ji wan strana wî ye tamam. Wellahî ku ez zanim ez ê bêjim. Wa te lê guhdar kiriye belkî. Xwedê me stranî dîtine televîzyon. Stranek wî navdar heye. Di radyoya de. Ha stranek wî navdar heye tê zanê bê. Tamam ez ê navê her çara ji te re bêjim. Ya yekê te Genc Xelîl, ya didowa Cemîlê Seyda, ya siya Qasimê Meyro, ya çara jî Kekê Xeyaseddîn. Yek ji vana strana Kewz Axa. Xedî dîsa bêje. Ya yekê me got Genc Xelîl, ya di duwa Cemîlê Seyda, ya dî jî Qasimê Mêro, ya dawî jî Kekê Xeyaseddîn. Xwedê bi Cemîlê ho ew Cemîl dibêje Cemîl çê ne bi min çi herga vê. Cemîlê Seyda. Xwedê ez wî dibêje. Te lê guhdar kirî? Xwedê min guhdar kir bijim qey ew. Ew jim qey ew. Ya lo xweş bin bîra. Xwedê xweşê bîra min av me. Ez taze wili bî me ta ne zû ve me ne nehsandiye radyo neman êdî. Sinenî wî jî neman. Ewilî hebûn niha neman. Xwedê jim qey ew. Divê Cemîle Seyda. Xwedê jim qey ew. Û ku şaş bê tê çi bikê ji me? Çi nakim ji saeta we xweş. Rast em ê xelatê bidin. Wellahî af ji min tê. Na yok. Yanî te ser wê bînet naguharî? Ê bi Xwedê me niha belek ji her çare hebe. Ez ev dabt kê ji me hebe. Yek her çare. Ne nema nema dî ez zanibêjim. Erê Xwedê. Em derfetê bidin te tê biguharî? Tê biguharî de bi Xwedê çi bêjim belê. Min ne wallah nema nema zan çi bêjim. Tamam kawlo. Ha bila ya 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 sê bî. Ya sê. Ya sisiya Qasimê Meyroyê. Ha acı etmişim. Bêjim. Acı bir qeyba. Ew ku şaş bê. E şaş bê sax. Ma nav Xwedê ava. Dema gotina te dawî ew e. Arê Xwedê gotina te ahval ew e. Ma zê bêjim vura kêm ser bêjim me tazî walla filan û filan. Hem her yek ji her çare. Tamam. Me got rast me mê xelatê bidin te şaş bî me ya rastî ji te re bêjin tamam. Belê. Kerem. Derfeta dawiyê me da te jî te Xwedê dawî ew e cem min. Ji vê nîne. Ya di dowa ya siya her du jî şaş in. Her du jî şaş in. Ya ya rast Genc Xelîl e. Ji xwe bê stranê têna. Tê naskirin yani bi nav û deng e. Lê dîsa jî em kêfxweş bin me te. Sax bê Rabbî. Wey Tiştekî dibêje dawî Wey de. sax bê Rabbî hûn ser sera ser çava hatin. Xweş bûn dîtina te û bi mêvandariya we jî kêfxweş bûm. Bi xêr herin. Ser çavê min bi xêr biçe. Oxir bê. Ser çavê min. Merheba. Merhaba işte. Tu çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Rewşa te? Em îro mêvanê we ne wela. Rewşa te çi ye? Wey tu sax bê te here bê. Rewşa te çi ye? Tu baş î? Wela ma te gundê we digerin wela. İnşallah gera we serkeftî. Gera me serkeftî ye mam erê. Xweş e gundê me ava. Erê wela. İnşallah baş in. Demê derbas cem te bin wela. Mala me wela. Kerem ke. Kerem ke. Wey tu sax bê te her hebê. Temaşevanên hêja em niha ji xwe mala hunermendekî hêja ne Hesen Dêrikî. Yanî rastî cihê kêfxweşiyê ku em îro hatin vê derê ji xwe ji ber ku mijara me jî li ser Folklorî bû û îro em rastî wî jî hatin mêvandarê wî ne wê ji bo me tiştekî gelekî xweş bê. Ji xwe li vê derê em ber bi dawiya xelekê ve jî diçin û ji xwe heger hunermendê me yê ezîz heger derfetê bidê me bi dengê xwe yê xweş stranekî ji me re bêje ew ê stranê diyarî we bikin ji xwe û em ê bi wî em ê bernama xwe bi dawî bikin. Niha ême bi xwe ji aliyê xwe ve wekî ekîba bernameyê pirsa me xelata we bi xatirê xwe ji we dixwazin û em ê derfetê bidin hunermendê me hêja ku ew jî stranekê hem diyarî me hem diyarî we jî bike û di serbestî mamoste kerem ke. Em jî gelek keyfxweş bên mamoste hûn li vê de hazir in. Rastî jî wekî dizanî jî endî wer jî bajarek gelek kevn e em bêjin gundek gelek kevnar e. Em gelek keyfxweş bîn tu îro hatî malê cem me. Em keyfxweş bîn tu jî û ekîba te em bêjin kemîrevan jî. Hûn hemî bi xêr hatin ser sera ser çava. Hûn kengê tên mala we. Şanaziyek xweş bû em hatin cem we îro. Ser serê me. Ser çava. Em ji hare çi diyarî bikin hûn ê çi dixwazin? Mijara me ji xwe ser Kawîs Axa bû. Li gorî wê jî ji tu tu hildibijêrî. Walla Kawîs Axa bi rastî jî dengî dengek çiyayî ye, dengê gelek xweş e. Em dikarin Parçek mewala xalo bêjin şewere. Ew jî wî jî gotiye bi îtîbar hewa got car cara ez dibêjim erê walla. Erê ê tamam de kerem ke. De xalo hoy xalo hoy xalo De çemê çetelê hoy çemeke sare xêlo Û de çemê çetelê çemeke sare kesî xêrxwazê cewabeke bibiş xalê min ê Evdo Begêrey. Belê bendê rûm ya hoy bendikî giran e xalo destê min di kelepçê de rizya ne xêlo ey de heware xalo ey xalo ey wez girtî me ol xerîbiyê oy oy oy. De xalo hoy xalo hoy xalo De çemê çetelê hoy çemeke biripine xêlo Û de çemê çetelê çemeke biripine Eskerê Romê destê min xistin darê Kelepçê berê min dane rê kadûrene gazî û hewarey. Belê li çemê çetelê hal deşte fotîn el welatê xerîb xurbetê karê xwe bike xêloy. Belê bendê Rûmiya hoy bendikî giran e xalo. Destê min kelepçê de rizya ne xêloy. De heware xaloy. De heware xaloy. Ez girtî mal xerîbiyê oy oy oy. Singê şûve û erdê vale xweş be yare û lêlê Ev çend sal e hê bê pale demê tove way way Singê şûve û erdê vale xweş be yare û lêlê Ev çend sal e hê bê pale demê tove way way Xwezî ji mîrê mêra dare mêrin nebalê lê Bila dinya me her ev baş min dûr nebay way way Xwezî ji mîrê mêra dare mêrin nebalê lê Bila dinya me her ev baş min dûr nebay way.